Piştî ku hêzên Supaya Iraqê dawî bizmarê li tabûta terorîstên DAIŞ diden li Mûsil êk ji wan erkên rêpirê hikûmeta Bexda dibîtin, avakirina wan devera ku bi egerê şerî ziyan berkeftî. Pêşbînî tête kirin wî karî têçûneka zor tê biçîtin. Di wî çarçovî de Ajansa Emrîkî bo Geşepêdana Nêvdewletî raportek li ser avakirina Mûsil piştî kontrolkirinê ji destê terorîstên DAIŞ belav kiriye û ragihandiye, 190 milyon dolar pêdivîne bo bajarê Mûsil da ku ser jinî bihête avakirin. Di raportê de Ajansa Emrîkî bo Geşepêdana Nêvdewletî aşkira kiriye, li gor vekolînên wan a ew pişka pare bo avakirina Mûsil diyar kiriye, lê renge ew pişka pare zêde biket, bi taybet di demekê de ku terorîstên DAIŞ piştî xwe bajarî zêdetir wêran bikin. Li gor raporta wê ajansa Emrîkî, piştî kontrolkirina Mûsil, proseya vegeriyana welatiyan bo bajarî demekê zor dê vekêşît. Lê ewa proseyê paş dêxîtin ew e ku DAIŞ piraniya balaxaneyên Mûsil bombrêj kirîne û pêdiviye bomb bihêne pîçkirin. Piştî kontrolkirina çend deverên Iraqê ji destê terorîstên DAIŞ, hikûmeta Bexda bizav kirîne. Bi zîtirîn dem xizmetguzariyên pêdivî bo wan deveran vegerînîtin. Bi armanca wê çendê awarên Iraqê jiyana xwe dest pê bikin û berî niha jî dehan hezar aware vegeriyane deverên xwe. Ji layekê din ve Nivîsîngeha Karûbarên Awaran li Wezareta Derve Amerîka ragihandiye, bi armanca vegeriyana tenahî û harîkarîkirina awaran nivîsîngeha wan milyarek û 100 milyon dolar kom kirîne û dê pêşkêşî Iraqê ket. Hevdem Sûrjî de bo avakirina Iraqê harîkariya zêdetir bo Bexda rewane biket. Her di wî çarçovî de programê geşepêdana ser bi rêkxirawa Netewên Êkgirtî aşkira kiriye. Rêkxirawa wan 470 milyon dolar bo vegerandina tenahiyê bo Iraqê terxan kirîne. Tekîd jî kiriye ser wê çendê bi egerê bûna terorîstên DAIŞ li bajarê Mûsil û operasyona rizgarkirina wî bajarî bi rêjeya 40% ziyan ber Mûsil keftiye.